Esselamu Aleykum. Seydayê Dilman new'ekî sîndxwarinê di nav xelkî de belav e, ew jî sîndxwarina bi xeyrî Xwedê Teala ye. Wekî bo nimûne dibêjin bi şeref û namîs yan bi serê min yan bi serê te yan bi axa Kurdistanê yan bi gora şehîda û gelek new'ê diyê sîndê tosa ku bi xeyrî Xwedê Teala têne xwarin ku geleka mişeye ser devê xelkî. Erê Seyda ev curê sîndxwarinê ya çawa ye ya dirust e an ne dirust e? Eger te bo me ron kiriba we cezakellahu xeyran. Wealeykum esselam we rahmetullahî we berekatuhu barakallah fîk. Babeta sîndxwarinê bi xeyrê Xwedê Teala bi rastî ev e yanî gelek berbelav ba nav xelkê me de me'elesef. Divêtin misilman muqeyyidê ezmanê xwe bitin. Çimkî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjitin men yadmen lî ma beyne lihyeyhî we fexîdeyhî admen lehu'l cenne. Dibêje ziman divêt mirov biparêzitin ji sîndxwarina bi xeyrê Xwedê Teala. Qureyşiya sînd bi deybabê xwe an jî bab û babîrê xwe xwarin. Pêxemberî aleyhi salatu vesselam gote wana Ela men kana halifen fela yehlif illa billah. Gelê xelkê heger hewe sînd xwar tenê sînd bi Xwedê Teala bixwin. Abdullah ibn Umar dibêjtin fekanat Qureyşu tehlifu bi abaiha feqale la tehlifu bi abaikum. Pêxember aleyhi salatu vesselam got sînd bi bab û bapîrê xwe nexwin. Ev Pêxember sallallahu aleyhi vesselam vê da nehya me diketin. Ca sînd xwarina xeyrê Xwedê Teala du cure. Curek gunehek e, heram e û çênabitin dê bi te şirk bes na bi te şirka mezin dê bi te şirka biçîk û curê duê dê bi te şirka mezin divêtin mirov hişyarî xwe bitin. Pêxember aleyhi salatu vesselam dibêjitin men helefe bi geyrillahi feqed kefera û eşrek. Her kesek sînd bi xeyrê Xwedê Teala bixwetin ev e çi kir? Ev e ewî kesî tawanek kir, şirk e. Lê belê eger îtîqad û bîr û bawera wî bi hindê hebitin ku ev kesê sînpê xwarî a hindek kar û sîfatê Xwedê Teala bide te pal wî kesî sînpê xwarî, ev e dê bi te ji corê duê şirka mezin wel'iyadu billah we dê ji îslamê derkevitin. Emma eger hema bes ser zarekî bitin û ser zimanî bitin, ev e şirka biçûk e û ev şirka heya biçûk jî ji tawanê mezin hemiya mezintir e. Yanî ji zînayê û qetlê ha berê xwe bidê. Çimkî ev e girêdayî ye çi va? Girêdayî ye bi heqê Xwedê Teala va. Îcar çi nabitin mirov sîndê bi xeyrê Rebbil Alemîn bixwetin Subhanehu we Teala. Ji ber hindê rîwayeta Buxarî û Muslim de Pêxember aleyhî selatu weselam dibêjitin, Men kane halifen felyehlif billah ew liyasmut. Her kesek sînd xwar bila sîndê bixwetine bi Xwedê Teala yan jî çi bila xwe bêdeng biketin. Yî nabîtin mirov sîndê bi xeyrî Rebbil Alemîn bixwetin Subhanehu we Teala.